Bi fermana Serokwezîrê Tirkiye Ehmed Davutoglu AK Partiye komisyoneke nû ava kir û dest bi xebata amadekirina makezagoneke sivîl kir. Endamên Komisyona Aqilmendan ku di pêvajoya aştiyê de roleke sereke girtin, vê xevatê ji nêz ve dişopînin. Ew bal dikişînin ku dê pergala serokatiyê yek ji xala sereke ya vê makezagonê be û ger navaroka vê makezagonê cih bide mafên Kurdan wê çaxê rêya herî maqûl hevkariya AK Partî û HDP'ye ye. یک اوی همراتی چوا به تعریف کردن ویا گلک مهمه ادو دیار ریوبریا هرمی اوی چوا تنظیم بکردن ویا گلک مهمه سیا مثلا زمان زکماکی اوی دکاری فرمیده و دو پروردیه ده اوی چوا جیب کرد ویا گلک مهمه اگر دوان هر سه مسئله ده مثلا استاندارت دموکراتیک پیوان دموکراتیک ده پیشنمایا AK Parti ده به بیچاره HDP کاری ویا سر ویا اوکی کی پروسسیسکی کار بمشینه Li gorî hin aqilmendan ger AK Partî û HDP bikarbin bi hevra makezagonek çê bikin, ev yek dê pêvajoya müzakereyê ji nû ve bide destpêkirin. Bugünlerde yeni bir anayasa arayışı var. Van rojan lêgerîna makezagoneke nû heye. AK Partiye startaveyekê da lêpserê xwe nikare makezagoneke nû çê bike. Li vir pêdiviya AK Partiye bi partiyeke din heye. Eger dixwazin Tirkiyeke nû ava bikin, wê çaxê divê aliyên ku Tirkiyeyek kevin ew mexdûr kirine bi hevra kar bikin. Yani AK Parti û HDP aliyên din ên Kurdan vê bi hevra makezagoneke hevpar çê bikin. Biya min ev yek mümkün e. Ger ev makezagon çê be, wê çaxê dê ji bo müzakereyan jî deriyek vebe û pêvajiyê aştiyê ji nû ve dest pê bike. Çünkü sonuçta eğer yeni bir Herçiqas HDP niha bi temamî li dijî pergala serokatiyê radiweste jî li gorî baweriya aqilmendan ger makezagonan nû li gel pergala serokatiyê cih bide hin mafên Kurdan, HDP dikare bi AK Partiyê re hevkariyê jî bike. Aqilmend dibêjin helwesta AK Partiyê û HDP ji dû riyan rêyek wê nîşan bide. Yan Tirkiye kevin, yan jî Türkiye'ye nû û demokratik. Maşallah dekak. Rudav Ahmet.